Guhdarên Hêvî FM dem baş. Ez Buşra Hamid bi we re me di goşeya zanyariyên veşartî. Di vê xelekê de em ê berê xwe bidin gundê Tilwîlîna da mamê Mihemed hinek zanyariyê li ser gund û bî re dikeve nava gunda ji me re bidê xuyakirin. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin. Gelekî xêr û selamet. Ez Hemed Şêx im Tilêlûnî. Xwedê Tilêlûn hinek dibêjin yên kevn. Bêjin wextê berê berê koçerî mîra dihatin vê dê. Pasê xwe tanîn vada çêrê. Hingî koçer bêjin mambil em bêjin danik. Em bêjin danik koçer bêjin mambil. Go koçerê mîra pez anîne vê dê go hingî adana wê go hingî dohnê pezê wa hebû go navê kirine gund ev gundê ha têrûn e. Vê dia nabêjin têrûn bêjin tilêlûn. Yani gundekî çêra wê Hingî bi adan e û hingî bi qewet e bêjin têrûn. Yê mezin ji me re gotine koçer gotine gundekî têrûn e. Ev bîra hanê emrê vê bîrê ser sed salê re, ser sedî re ye. Ev bîra hanê heta niho emrê zilamê vî gundî Min dîtine yê emrê wa 90 sal di vî gundî de emrê Xwedê kirî me sual ji wa kiriye em zarok bûn kî ev bîr ava kiriye tê bîra te bijin nayê bîra me ev bîra hanê asarê vê bîrê belkî wextekî ev bîra hanê ev gundê hanê ev bijin birayê me yê mesîhî tê de bî. Ewa ewa avakî. Belê ewa avakî. Ev sinetê wa ye. Niha jî tişt nêwa weke kevir ne tişt nêwa me ax pişta gund kolane kirine kelpûş kevir nêwa derkene got ne ev yê dêrê ne yekî digonê de dawê Mesîhî bî şifêrê mizara dewlê bî ew kevir biriye dêrê. Got ev kevirê hanê şixulê dêra me ne em fitna têxin wan de. Ev bîre jî wa çêkiriye. Ev bîre jî wa çêkiriye. Çiko ne ser babê min got ez zarûk cahêl ez vî gundê re borî me gund xirabe ez hatime me dîtiye ev bîr ava min got ez ê avê vexwim ez hatime av tê de neyî. Dirêjbîna vê bîrê çiqas tê hê? 14 mitre bijin 14 digotin 14 gaz. Berê xelkê nezanî mitir. Digot 14 gaz in. Yanî gaz mitir tê nîne. Av diherikî diçû ser ava mezin. Ew kevirê hayê spiyê min hûn nîşetekê ew kevir ew cobî av di vir re diço binya gund re holê zivirî cobî diço ser ava mezin. Ev ava vê bîrê. Me kuncî li ber çandine em deh felahê vî gundî hebûn ez û xwe cahêl bîm wî wextî me cot biriye binya gund Cot, cotê hêştir a. Em her deh felah çone me cot kiriye, ava vê bîrê me avê me kuncî li ber çandine. Me kuncî li ber ava vê bîrê çandine. Ambû jî yek bêjinê nûyê Salihê kiçî ven hol gund e, mala wî ber serê gund e. Ewî 50 dunim pambû li ber vê ava vê bîrê wê sala hanê aha ne ji mêj de berî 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 12 13 sala 50 donim pambû li ber çandiye. Gundiyê me çonê de pambî çînîne. Av nema wextê ev bîrê hikûmetê li dora me kolan ev bîrê 150 metr kolan erd neşifandin. Erd neşifandin û mator şixulandin û av mator û mator û mator ev bîr em bijin sebebê wê va bîra ev bîr çika. Ev bîra me hingî ve çika. Em bijin belkî sebebê wa bîra ev bîr çika. Ev bîra me ser deh înc av re diherikî. Golek li bin sipê re çêkirîn motor dê navî ser vica av tavitir wî. Tavite ser xwe bî. Anûrî û rehma Xwedê lê be Hemed Yunus ji Mozelanê. Her dika 50 donim pambû di erdê Elî Ereb der binya gund rikavayê hidûdê me û rikava pambû li ber çandine. Spasiya te dikim ji bo va zanyariyan. Wey tu sax bî ser serê me niya ehla we sehlen. Gelekî bi xêr û silamet hatin ji wê de heta vê dî. Ser çavê me hatin.